Peymangeha Amadekirina Mamosteyan a kantona Reqa proseya pêşkêşkirina Ezmûnên Werza Yekemîn ya sala xwandinê ya 2024 û 2025 da destpêkirin. Di Ezmûnên Roja Şemiyê destpêkirinê de 215 xwendekarên ji beşa mamosteyên refê beşdar dibin. Mamosteyên beşdar wê divê proseyê de ezmûnên materyalên rêbazên dayîna waneyan zimanê erebî, zimanê kurdî, zanist û derûnasiya perwerdeyê biqedînin. Peymangeha Amadekirina Mamosteyan sala 2021 de hate damezrandin û heya niha 4 grûpên mamosteyan perwerdekirine. بدأ امتحان الفصل الأول للسنة الأولى وبدأ الامتحان Ezmûnên me roja çarê vê mehê destpêkirin û wê heya roja pênşemê berdewam bikin. Mamoste wê divan ezmûnan da ezmûnên 6 materyalan biqedînin û ew materyalên pisporiyên beşa mamosteyê refê ne. Di salên par da ezmûnên beşên zimanê kurdî, ji newrolojî û baxçeyê zarokan hebû. Lê ev sal tenê ji mamosteyên refê re sînordar bû.